Dem baş temaşevanên hêja bi xelekekê re dîsa pendên kurdî di nav dikevana de Dirbêsiyê ji ber ku mêvanê min ji Dirbêsiyê yê ji gundê Tilkember Asimê Hec Mehmûd rêz û silav şev baş. Serçava Mamoste Elî ez spasiya we dikim li ser vexwendina min bo li ser programê we ê bi navê Bendê Kurdî ez spasiya temaşevanê şevana teva dikim û em bi hêvî ne em îro xeleka xwe bi serkeftin bi hev re derbas kin. Serçava Mamoste Elî dîsa ji te re ji te re û ji temaşevana re. Rêz û silav ji te re Bavê Mehmûd ji xwe em ê dest bi xeleka xwe bikin bi dîsa pendên kurdî ev pirtûka min ya 2014 de min çap kiribû li Batmanê em ê dest bi karê xwe bikin Kurd dibêjin bedewî nayê veşartin. Bedewî nayê veşartin wata wê ew tê li ser xweşikbûna pîrekê yanî pîreke ku xweşik bê bedew bê ti carî nayê veşartin û watek dinê jî tê li ser li ser zilama jî tê ku zilam ew zilam ew xort bê guxtanî aqilkî vekirî bê pêşketî bê wa bê ew jî tê bû wê watayê tê tê çîkirin yanî ev in yanî. A herî pir jî bi bi xweşikbûna bedewbûna pîrekê tê yanî. Belê. Ser wê rast ji xwe nayê veşartin. Nayê veşartin. Yanî wek min û te pismamê delalî wek min û te em tên veşartin. Em tên veşartin erê belê. Bes belkî belkî tu bi aqilê xwe bi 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 zanebûna xwe bi exlaqê xwe tu nayê veşartin. Ew jî heye. Tu jî tu jî kurê layê apê me Hec Mehmûd dike ku nas dike ji xwe bavê te bi nav û deng li devera Kîkan gişî rehma Xwedê lê be dilovaniya Xwedê lê be. Ez vê ayê jî xwe ji bo em ji bîr nekin. Bavê min 2007 çû rehmetê Hec Mehmûd got. Rehma Xwedê lê be. Li her du aliya be. Gola û Ebdullah heger bi zilama be me nediştihar. Yanî destê Xwedê jî çîrokê ne destê me. Ev rast e û rehmetiyê bavê we me wek apekî xwe jî dihesiband û hûn jî zarokê ap in yanî ne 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 hindiktir yanî belê wilo ye. Baş em ê a din ji te bipirsin. Kurd dibêjin bilind nenêre nizm nekeve. Ev tê ev ev wata hanî bi gelek wataya tê gotin. Ez karim yekê ji te bêjim ew li ser insankî insanekî ku wilo xwe dibîne gê xwe dibîne tiştê ku xwe dibîne wek mezinkî û xwe bibîn wa û sibê lê biqewm wa û nikare raj wî barî ew nikare raj wî barî ew ya nizm dikeve ya ew jî ya hemlê zêdeyî xwe rane jî zêdeyî xwe rane jî û wata dinê jî tê tê em ê vê jî heb kîlo li ser pîreka pişkî pir jî tê me îro mê ser pîreka jî heb kîlo çî bike bera qisûra me nenerin yanî keçikek bedew bê xweşik bê û kî were wê bixwaze û neke û bilind binere dawiya dawî kes wê naxwaze wê bi emir mezin bibe îja her hinkî ji xwe mestir bike. Wate jê wilo tê yanî. Ev wata wê ev yanî. Belê ji xwe ew li ser dibê ê gilbilind nene re care timî ev jî eynê vê vê watê tê go ê go Elman dibên hox nazê bêvila Hox hox nazê rast rast xwe dibînin gelo mere çiqas jî xwe bibîne ji xwe mere nafirre Na na dibê dibê mere gavê xwe bê gavê xwe jî li gor xwe bavê barê xwe jî li gor xwe ra jî zêdê barê xwe nirane jî zêdê barê xwe ra jî tê bikevî yanî ewilo jî tê yanî. Tê gotin. Ez ê herim a din. Kurd dibêjin bela bela ji derê bê guman tê. Bela bela ji deriyê bê bela bela ji deriyê bê guman tê. Wana wê jê ji ciya ji ji cîkî tê ku mere jê mere bawer nake ku ji wî cî hatiye yanî. Ya ew ji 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 dostî mere tê ku sîqeta mere pê bû tê me têkilî jê dikirin têkeliyê mere li ser bû mere baweriyê xwe pê dikir lê mexabin ji wî bele ji wî hat. Yanî ji dostê mere bele tê. Pêla ji deriya guman têne. Bê bê guman rast e ji ber ku tu yanî gumana te guman tewequ xeyal yanî ne çû ser wî şexsî ne çû ser wî şexsî lê lê mexabin wî şexsî ew bela ji min re anî. Yanî hewlo tê yanî ino sîqeta min bi vî zilamî hebû lê min bawer nedikir ev zilamê hanê vê belê ji min dibîn. Hewlo tê. Rast ew dibên bela ji derê ji derê bêguman tên li ser cî dibêjî lê cî ma kî ew li ser bi xwe li ser mirov jî. Ser insana yî, ser mirova yî. Ser insana yî, ser mirova yî, ser insanê ku te sîqetik jê sî li bê qusûr yanî wek ana Mamoste Elî yanî tu hêvî kê min dibînî û te têkiliyê te li ser pişta min hene û tu bi min min bawer î û tu binêr carkê min xerabî bi te kiribê ya min belak ji te re anî tu tu eqlê te bi xwe qebûl nakî yanî tê bî şilo bavê Mehmûd ev ji min re anî yanî em a wata wê ev î yanî ji bo me re şîrove bikî ji ji mêvanê xwe re û temaşevanan re yanî. Yani wek e e rast e ji kesê ku tu piştrast bi wan. Piştrast erê tu piştrast û wî ji te re anî yanî. Îja ewe ya a herî a herî zehmet e. A got tu baweriya xwe bi însankî bîn û ew însanê hanê bela ji te re bîne ewe ya ji a dijmin jî xerabtir e, zehmet e gelkî zehmet e. A mere pê dêşîne. A ewa mere pê dêşîne e. Rast. Yani dijmin mere carkê dêşîne ewî 100 carî mere pê biêşe. Bi a wî, wî dostî. Ew wata wê ew yani. Rast. Rast. Baş e ez ê ya dawî ji te bipirsim. Ji xwe tev di pênc in. Kurd dibêjin bi gulekê buhar nayê. Wata wê yanî bi destekî tu nikarî çepka xwe. Wata wê. Yek dinê jî heye. Ez bi hêvî im ku tu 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 firsetê bidim şixulê ma deqakê ku hebe ez karim ji te pirtir û li wê şirove jî bikim. Xweşik şîrove bike. Kêfa xwe. Ev ya ev ya ev wata hanê li ser mey Kurdê Rojava Kurdê Rojavayê Kurdistanê tê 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 watekirin. Yanî îro du herekê mey Kurdî hene li hev nakin her yek dibê ez. Ew yek tenê nikar tişkî bike. Ev miletê Kurd ku îro li li Rojavayê Kurdistanê gi herdu Destê xwe nexin hev dê nikarin tişkî bikin. Lê em bi hêvî ne di riya qenata te re di vê riyan re dengê me bigê wan jî. Yanî destek li çepka naxe, alîk tenê bi nikar tişkî bike ji van Kurdê me ê Kurdê me yê Rojavayê Kurdistanê re. Ev eyn ev wate li ser wê tê. Eyn li ser vê hereka me yê Kurdî îro a li hundirê Rojavayê Kurdistanê tê. Eyn loy ev e. Gulik tenê buharkê çê nake. Eyn lo tê. Min dixwest ez wilo bikim piçkî têxim siyasetê nek siyasetê bes ev wate li ser me tê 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 wate kirin. Na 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 me me em ev ya ne ev gotinek xêrxwazî ye, gotinek qenc û baş e. Ji ber ku rast gava dibê bi gulekê buhar nayê tevî ew gul xwe şik bijî Lê bi wê buhar çênabe. Çê nabe, na, çê nabe. Ev. Ne. Bi kelpîçekî xanîk ava nabe. Ava nabe, na. Te got bi destekî çepka Çepka na, na, na. Tu nikare dest li çepka xwe jî. Ev wata wê ev e yanî îja yanî ev watayê ev zêdê wê ez bêm belkî yanî Ev tiştê me gotin ev in yanî ne ne zêde ye. Hemû gotina te dawî wilo bi kurtayî. Ez spasiya te dikim, destpêkê spasiya te dikim û spasiya temaşevanê hêjayê delalê dikim ê ku li ê ku li ê ku li me temaşe dikin û ji Ela Axa re Leyayê Ebdiyê Paşa Xelo û ji Doktor Serdar re ez dikim û ji ciwan re Makî re û ji wan dost û hevalê me teva re ez dikim û ji keçika apê min a mala Sînor dikim û pisma min û zarokên apê min jî hene ez rêz û silavê ji wan jî dikim û li ê ji ê Başûrê Kurdistanê jî û em bi hêvî ne ev programa te tim serkeftin be û ev ev programa te em kêfxweş in tê û çi tiştê Wek dibê bendê kurdî neyê ji bîr kirin yanî em ê zarokê me ana hinek jê bi rastî tişna nizanin yanî bi vê programê te gelek zarokê me fêrî van tişta dibin yanî û gelek pirsa ji me dikin û em bi hêvî ne pirtir tu bi ser kevî di vî di vê programê xwe de yanî serkeftin ji te re û silav û rêz ji temaşevanê hêja re. û ez spasiya wan teva dikim, wî ser serê min û ser çavê min re hatine û ez bejna xwe ji te û wan teva ditewînim û tu wan tev di bi xêr û xweşî dibimînin. Ji te re jî rêz silav xwe. Şevek xweş bi hev derbas kir û xelekek xweş û zengîn jî me bi hev re derbas kir. Bi rêdana Xwedê ji ber vê ya wî Salih Selah Selah El Ehmed her bijî bi erebî nivîsandî, bi kurdî nivîsandiye, bi erb jî Asim her bijî. Dengê te nema xweşik hat. Deng nema da ji cem te. Dengê te ji hebkî çêbû. Ji ber li cem te hatibû girtin. Salah Ehmed dibê her bijî onkêl, Salah dîsa dibêje pismamê delalî û Ebdilîlah jî dibê her bijî. Ela Paşa dibê hezar rêz ji te re mamoste Elî û ji xwarziyê min re Ehmed re û ji hemû tevaşevanan re ji we re jî yek bi yek rêz û silav ji we re. Ustaz Elî dengê te kêm tê min bes rêz û silav ji ji Selah re jî. Ne. Belê ji xwe ji xwe te li hemû wa vegerand spas ji te re tiştekî gelekî baş e ji te re jî ciwan rêz û silav ji te re birayê me. Ev silavê te şandin ji xwe van daxist ser şaşê ji te re rêz û silav û şopandina te yî a herdem re. Û dîsa ez spasiya çi kesê ê ku amede bûn û ê ku wê di rojê bê ji di pêşerojê de jî amede bûn û bi taybetî ji xwe silav û rêz ji mêvanê min re û spasîk taybet li ser vê şîrovekirinê Asim El Ehmed paşnavî wî xwe Asim Hec Mehmûd Hec Sîla Hec Silêman rêz û silav ji te re û bi hêvînê ku em bi xeleknî din jî hevdû bibînin. Şeva we hemû ama xweş. Şeva we jî mîn xweş wa temaşevana tev da. Hûn di nav xêr û xweşiyê de bin. Ser çavan. Zor spas. Spas ji we re tevar. Sax.